Delalêm way dela delalêm way dela delalêm way delam weznemînê weznemînim delalo. Dewrêşê dilê min sabîr be derê mala bavê min peya bî. Dewrêşê dilê min sabîr be derê mala bavê min peya bî. Bila Xwedê wa neke destê min jê va girê çixarê hatin û çûna mêvana xalî nebû. Weznemînê weznemînim dewrêşolo. Keçika cîranê me dibêje lê lê por kurê pora serê te werayê ma tu nizanî dewrêşê dilê te xeydî ber û mal bû. Wela çavê min por kurê mîna tavîgê baranê berfê baran weznemîne şêstra xalî nebû lê lê. Dewrêşa lawre mala bavê min mêvanî Dewrêşa lawre mala bavê min mêvanî Wezêr dewrêşê dilê xwe re dane kulavê sarê Xuristanî Dewrêşê dilê xwe re şerjê bike miha sora serberanî. Hala çema pîra dayka min kalê bavê min got por kurê pora serê te werayî kanê ma sora serberanê. Wezê bêjê pûr kurno şivanê me lavê xelkê bû şêvo tarê bo çûlê nanî gura xamo. Wezemînê wezemînim delalo. Dewrêşa lawa bilo nav hatinê nav çûnê Hevrakê min ê hene li ber kuştinê pîra dayka bavê min ê bila şimara vê mirinê. Hala çema çavê min por kuril çavê dewrêşê evdî dikeve. Ji min wekîlên hemû saxin wê li heyata dinê. Saet xweş. Dema çîroka Dewrêşê Evdî tê gotin, bê goman bîra me hemiya çi em bêjin li Qerecdax, Wêranşehr, çîrok ji ber gelemperî li wê derê hatiye jiyankirin. Ew der tên bîra mirov, lê tenê ne ew tê bîra mirov. Dewrêşê Evdî dema ku tê gotin, bi çîroka xwe dema tê gotin, gelek kes wek evînî pênase dike, gelek kes jî em bêjin rewşa Kurda digire dest. Yanî negihaştina Derwêş û Edûlê wek em bibêjin bi dîrokê de bi sedan sal e rewşa ku Kurd jiyan dikin hinek bi wê pênase dikin. Bi gor min jî ya rastî jî ew e. Her çîrokên Kurdî de tu Memûzînê jî bigirî dest, tu çîroka Evdûlê heman avayî hinek çîrokên cuda jî tu bigirî dest. Mabest dawiyê de te heman cihî sedikine. Yanî negihiştinek heye. Ev negihiştina he jî alimên ku nivîsîn, em bijin dengbêjên ku lorandîn bi gelemperî êşa civaka xwe bi vî awayî anîne ziman. Mîna Ehmedê Xanê Memûzînê dinivîse lê Memûzîn ne tenê çîrokek ser eşqa Memûzînê ye. Bi heman awayî welat, rewşa welat, gengaşiyê ku nêva welat de tên jiyankirin, nebesiyên ku nêva Kurda de tên jiyankirin hinek ev tên dahurandin. Li gorî min ev çîrok jî hinek bi vî awayî bî. Me çîroka Dewrêşê Evdê dest pê kir. Bernameya Awazên Zêrîn hefteyek nû derdî li hemberî we ye. Vê seferê jî dayika Melîha li ser ekranê me ye. Dayê tu xêr hatî. Ser serê min, ser çavê min xêr e. Te Dewrêşê Evdê dest pê kir. Belê. Hinek me behsê kir. Dewrêşê Evdî me gotiye dîroka Kurda de cihek girîng e. Biyera ku lê diqewime jî. Dawiyê de Derwêş Şerker bû, qehreman bû. Dikin nakin nikarin pêşiya derwêş bigirin. Lê belê bi hîle bi pîlan ser de tên. Û vî awayî din sekinandin. Em dikarin bêjin bi rewşa me Kurda bi salan e jî heman şeklî ye. Heman awayî xwe berdewam dike. Yanî berxwedanê gelek mezin hene, qehremanên gelek mezin jî derdikevin. Lê mixabin her tim. Tên hinek asta de, hinek dera de, hinek cihan de, hinek kesayetên ku em bêjin dervî civakî, hinek kesayetên ku ne menfeat parêzî civaka xwe dibin sedem ku em bêjin rewşa Kurda îro hîna jî berî hezar sala, berî 500 sala xwe dubare ke heta roja me îro hatiye jiyan kirin. Ji bo ney kilamê xweş bû dengê te xweş be, dengê te sax be. Hinek em te nas bikin, tu behsa xwe bike em wisa dest pê bikin. Ez ji dayikê gim em 85 ji gundên xwe derketîne. Belê. Kîjan gundî hîn Em Spêndor û Gîna gundê jê li ber Cûdî. Cûdiyê Mirada ji li rêya gundê me de bî. Her însanê bihata li gundê me re ta Cûdiyê Mirada. Çi însanê ji Botanê heta bihatiya li wî gundî re ta çûnin Cûdî tawaf dikirin. Meha havînê heftdî îniya sê îniya Cûdî vekirî bî. Her dayîk tatin dema ew dayîkê tatin ji dest û destmêj, cilên temîz tatin qesta Cûdî dikirin. Em ji wî gundî ne, gundê ber Cûdî ne, gundê Spêndewr 85. 85 hîn ji gund derketin, hîn hatin. Belê, em çûne Adana. Belê. Em 22 sala mane Adana. 2006 ji em cadî hatîne Silûpiya li cih bîne. Vegeriyane bêjin. Belê, vegeriyane cadî. Hûn dikarin biçin gund û bênan? Gundê me niha em nikarî serbest biçû bê. Ji dûrê heft, heştî û hefta pê ve em kes nikarî biçû bê. Hê jî ew qedexe dewam dike ya em bêjin. Qedexe dewam dike demê çizimê em hinkê çûyîn ji wê pê ve em neçûne em nikarî. Cana jê em iznê dixwazî Mixtarê me ez dixwazim cana dide cana nadije em neçûne. Serbestî em neçûne. Wek keyfî ye bo keyfa wan. Belê em serbestî neçûne. Belê belê. Em wê pê ve serbestî neçûne gundê xwe nehatîne. Em ji wê demê heta niho ji gundê xwe xerîb mane. Em ji ez bê ji hemî der ji me re axa me ye. Botan hemî axa me ye Kurdistan e. Lê ta em li gundê xwe bîna ji me re diha xweştir bî. Em hisreta gundê xwe nî, em hisreta pazê xwe nî, em hisreta bêriya xwe nî, em hisreta her tiştê xwe nî. Em hêvî dikin ew roj zû werin ne dereng. Ez hêvî dike wey dayikê gê ew roj cadî bê em wê hêza xwe wê xwe cadî bibînîn gundê xwe. Em jî wê hêviyê tênîn ziman. Em stranek dî bêjin, kilamek dî bêjin ji te re. Ez ê birîndar û ma ji ber dirûnê re digot. Belê, ber dirûnê re. Eger min karî ez ji te re, ez ji te re bêjim. Ez ê birîndar im lê ez ê birîndar im. Sefî lala lê ez ê birîndar im. Ez ê birîndar im lê qewlê payîzê. Sefî lala lê qewlê payîzê. Terba min çêkelê li binê vê gûzê. Û terba me bi kolalê li binê vê qîzê. Û da ser me bigirî lê coteke qîzê. Û da ser me lorî lê coteke qîzê. Wez û birîndar im lê wez û birîndar im. Sefî lala lê wez û birîndar im. Wez û birîndar im lê qewlê biharê. Sefî lala lê qewlê biharê. Terba min çêke lê li binê vê darê. Qebra me bi kolin lê li binê vê darê. Da ser me bigirî lê coteke yarê. Da ser me bilarî lê coteke yarê. Wez a birîndar im lê wez a birîndar im. Sefî lala. Sefîlo lolê qalê hovînê Terba me çekelê li binê korçînê Xebra me bi kolelê binê korçînê Doh ser me bêgrî lê cotek xatûnê. Doh ser me bilarî lê cotek xatûnê. Saet xweş. Te behsa gunda kir. Te got ez ê çi dûrîtinê. Vala rojê berê hatim bîra te. Te ji ber wê ev kilam got. Me behsa gunda kir. Bîra Dirûnê hat bîra me, bîra Gêrê hat bîra me, bîra Bêriyê hat bîra me. Ji bona wê me ev birîndarî hat got me li ber Dirûnê re digot. Dema hole pola hole dirêj dibîn li ber berokê Dirûnê mesa 10-15 ga digot, 10-15 ga vegeran veca hole mirrînî ji wê zeviyê tat. Wele dixweş bî her ti mêrê kar bî seya wa dirûnkera bikî û tu guhê xwe bidî. Ji ber wê dema ku ez derdikevim bername ez li dibêjim. Ez dibêjim civaka Kurda heger tu gor qinik qayîde tev bigerên hemû jî yanî stranbêj in, dikarin bibêjin. Çunku bi salan bi hev re koçerî kirine dema ku çûn zozana dihatin hev dore dirûniştin, civak digirtin, digotin, li hevdu vergerandin. Yanî xwezayî nava civaka me Kurda de hinek senfoniyek wek pênase dikin. Yanî em bijîn pirdengî wek pênase bike. Dewlemendiyê gelek mezin e. Ev hinek aliyê we de jî wek te jî anî ziman ji xwe dihat jiyan kirin. Tiştek gelek baş e. Em bibêjin hinek dîtirek dema me qala te bikin. Tu niha mesela dengbêjî, stranên dengbêjî te ji kû derê girt, te ji kê elimîn? Ev hînbûyîn kû dê dest pê kir em wisa bêjin? Ev stranên ji dengbêjiyê me ser rihspiyê me hebîn, dayikên me hebîn, mesela dema rihspiyê me nedikiriya dirûnê ji bikir rûniştin binê darê ji wa ji me re digotin evên dirûno, evên diyê me ji wa re digotin mesela dema diçûn dayikê me diçûn bêriyê rê ve digotin me ji xwe re hin ji wa digirtin. Dema em gund xirabîn em hatî ji mesela ji berê navê Dewrêşê Evdî hebî eva min pêşê gotî ema me hîngê tedî welê hêj ca nezanî Dewrêşê Evdî ji kî herimê û ji kê wê diye. Demê me em hatî me çanda wî ji her tiştê wî fêm kir. Me ji me vêca ji bo çelengiya wî ji bo mêraniya wî ji bo evidiya wî te goya hin tê tine se Meza te dît eya min ji min ji bo xema xwe ji bo welê dilê xwe xemgîn ez ji bo wê cana Dawêş Evdî min ji bo wê qesê gotiye ne got ji be Belê nem fehm kir. Yanî dengê te ser dinê ve. Dilê me hemû çika jî esla tu hinek alê bigirî hinek êş e. Belê ji ber wê xemê xwe min gotiye. Dema ku em werin bernameyê bikişînin jî Em bêjin li Silopiya do em bêjin meşek hebî. Yanî wê meşê de mesela em bêjin gelek kes hatin binçavkirin. Dema ku dayika me got em bernameyê bikişînin jî got yanî em hinek nerehet in. We jî welê got. Me got îşte gelek hevalên me binçav in. Yanî em hinek nerehet in em ê çawa werin tevlî bernameyê bibin. Me jî got yanî ev bername jî ev bî sedem kesên ku nezanibin jî bila bizanibin. Rewşek bi vî awayî heye. Hem bi sedema wê hem kesên me temaşe dikin hinek tir çanda xwe dizanin. Hem hinekî tirk xwedî dîroka xwe de xwedî agahî dibin. Ji bona wê kedek e. Yani ev hemî bi hev ve girêdayî ne. Tu tiştê îro em bijîn rewşa me Kurda ji hevdu nequt e. Hemî bi hevdu ve girêdayî ne, bi hevdu ve dimeşê. Ji bona wê jî yani ew jî berxwedaneke, ew jî berxwedaneke. Em wisa bêjin. Em dest pê bikin kilamek dijî hem herin. Hem kîjgê bêjî? Keyfa te kîjan bixwazî wê bêje. Min dîlan ke te dîla ke ew jî ya dirîna bî me. Ya dirîna kerem ke. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dînê dîna min. Û min dîlan kir te dîlan kir ber xêrî sor gula min. Min mendîla çar gûşe kir Lê lê dînê dîna min û min mendîlo çar gûşe kir ber xêrî sogula me. Gûşêj gûşê zêde nekir lê lê dînê dîna min. Gûşe ji gûşê zêde neke Berxêrî sor gula me. Me dîla kir te dîla kir Lê lê dînê dîna min. Min dîla kir te dîla kir Berxêrî sor gula me. Çûme mêrgo mêrgo şilo Lê lê dînê dîna min. Çûme mêrgo mêrgo şilo Berxêrî sor gula min. Me giya derî te kir milo û lê lê dînê dîna min. Me giya derî te kir milo Berxêrî sor gula min. Şîva hespê lawkê min a û lê lê dînê dîna min. Şîva hespê lawkê min a berxêrî sor gula min. Çûme mêrgo mêrgo bestî û lê lê dînê dîna min. Çûme mêrgê mêrgo bestî û berxêrî sor gula min. Û me giya derî û te kir destî û lê lê dînê dîna min. Û me giya derî te kir destî berxêrî sor gula min. Şîva hespê lawkê xwestî lê lê dînê dîna min. Şîva hespê lawkê xwestî berxêrî sor gula min. Sipasiya hat. Spas xweş, saet xweş. Na me ne ditenê. Em ji sipasiya hat ki ha ev îmkana ha dayî me. Em sipasiya ciwan em sipa em sipasiya ciwanên xwe dikî. Mesela hûn demek ciwan hûn kultura xwe de hebîna xwe mesela te hûn pirsê hê zemanê gund hûn wê kulturê dewam dikî em ji sipasiya Em em mecbûr în niha Em ji sipasiya ciwanên xwe dikî. Xwedê ji te razî be. Tişta civakekê têxi civak yan miletekê têxi milet çanda wî ye zimanê wî ye. Ku miletekî çanda xwe zimanê xwe terk kir ew hemû tiştê xwe terk dike. Yani tiştekî wî namîne. Ji bona wê jî em wek berpirsyariyek ne tenê ser milê me, ser milê me hemûşkan e jî em mecbûr in vê çanda he û vê dengbêjiya he, vê em bêjin kultura ku bi kevnar em her tim zindî bigirin ve em nehêlê bê windakirin. Ev hinek bi saya wa jî çêdibe. Yani tenê ne destê me ve girêdayî. Em jî mesela dixwazin lê belê gelek cara dayikê mîna we em dixwazin derkevin ser bernameyê Hinek êşê xwe vebêjin, keyfxweşiyê xwe bêjin, lê belê gelek carna dibêjin ya em şerm dikin. İşte em bêjin malbat gelek cara rê nade vê tiştê. Derdor gelek cara rê nade vê tiştê. Em hinek dixwazin van rewşa jî bişkênîn. Yani tişta ku bi me re hebe em bêjin derbarê çanda me de, taybetî çanda dengbêjiyê de tiştek bi me re hebe ew tişt aîdê vî gelî ye, aîdê vî miletî ye. Vê mirov vê miletî ji vê çandê, vê zanebûna xwe bêpar nehêle. Daxwaza me jî hem şev e, hem jî heman kesê me temaşe dikire. Em bêjin yanî ji vê çanda he ku hûn xwedî zane bin, neveşêrin, xwe re tenê nehêlên. Civaka xwe re parve bikin. Bila civaka we jî bizanibe. Herî kêm mesela ve du kilamê gelek xweş te gotin, kilamê Erema Botanê bûn. Û ez û birîndarim jî te got, kilama dawî jî cardî heman avayî em bêjin kêfxweşiyê civakê jî têne ziman. Ew şahiyên ku berê hatî jiyankirin têne ziman. Dema ku ev şahî te got û te heman kilama wê got, ez bawer im gelek kesê me temaşe dikir ji wê feyde digitisîne. Ew jî moralek ji wê disîne. Divê em hevdu xurt bikin, em moral bidin hevdu. Moral jî hinek bi vî awayî çêdibe. Saet te xweş yani em gelek keyfxweş bin. Em hinek dîtir car dî dewam bikin. Em me tu girtî em wisa rehet rehet te bernedin. Dengbêjîgê dengbêjîgê stranek giranî giranî dî em bistînîn stranekê berê yekî giran em bistînîn. Ez dibêjim qe carek em rûniştî bîn civakê de te Ehmedê Mola Musa dixwend. Ne belke ew wê ez hemiyê nizan. Tu je. Na. Gelek hişk e. Ez nizan ku wê hemiyê bêj. Yek tu dizanî wê tu bêjîn. Na ez nizanim ê. Divê Mîkrofon piçek nêzîkî xwe bigire bila dengê te xweş were me. No Vê mirov rastiyê qaydeyê bizane. Stirhanên me ji berê em divê ew ji mesela te dî kultura me ye. Belê. Divê tişta em bizanî em temam bikin. Rast e. Em ça kelîma jê bêjîn. Na. Em wê stirhanê xira bikî ji. Na ew jî nabe. Ew jî nabe. Divê em qaydeyê wê xira nekin. Divê em qaydeyê wê xira nekin. Vêca hego ku mesela cana jê Em çîna dera ji wele li dolmîşa da cana hinek kelîme em welê nêvre dibêjîn eman îro em hatîn be vê îro alem wê seya me bikin. Belê belê. Mende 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 hoy mendê min hoy mendê min mende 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 lawandê min. Mende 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 hoy mendê min hoy mendê min Mende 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 lewendê min. Çûyî go sibê xwende hoy mendê min hoy mendê min Çûyî go sibê xwende lewendê min. Çûyîka sibê xwende hoy mendê min hoy mendê min Çûçka sibê xwende lewendê min. Mendo anî jina hoy mendê min hoy mendê min Mendo anî jina lewendê min. Mendo anî jine hoy mendê min hoy mendê min Mendo anî jine lewendê min. Rêka tarazina hoy mendê min hoy mendê min Rêka tarazina lewendê min. Rêka tarazina hoy mendê min hoy mendê min Rêka tarazina lewendê min. Wellahî hew tê bîra. Saet xweş. Xwesiya me efû bike. Temam, saet xweş. Belê em wisa reheta bernadin. Vê di kilamek dî bêjîn ku kilamek dî te got em ê hingê xwe biqedînin. Ê şare mijê dostê çi. Kerem ke, mîkrofonek nêzîkî xwe bigire. Mijê dostê çi ya nêva dola zevî ya. Mijê do serê çiya nêva dûl û zeviya Rojê xwe do bin ewro ezman û reş girê da Rojê xwe do bin ewro ezman û reş girê da. Wê berdana ser bejnê girê mazêrîkê Wê berdana ser bejnê girê mazêrîkê Ji bo hesreta canê te heval ketin silovê. Ji bo hesreta canê te heval ketin silovê. Xwênereke zinora nêva dûlê sefînê Xwînerekî zinora nêva dûlê sefînê Heval hara li zara çav sor bûna ji xwînê. Saet xweş. Mala te ava. Gelek sax bî. Belê bernameya Azên Zêrîn vê seferê dayika Meliha anîn ser ekranê ve. Hinek do gelek em wisa vekirî bibêjin ne wisa do gelek gaz bombastî xwarine. Hinek yani em çi bibêjin yani hinek ne rewşa be ku ya kenê jî belê ema vî awayî hatiye ji bona wî gelek rehetsiz jî bûn lê belê em neşikandin hat tevlî bernama me bû. Me got ev jî cihek berxwedanê ye. Yani îro eger em bên vê çandê, vê zimanî em pêwîstiya wê cih bînîn Ev jî peyvirek e. Her der li gorî min qada berxwedanê ye. Heger ku mirov watayê bizane, mehnayê bizanibe. Daye îro her çiqas bi acizî denga de hebî lê hat tevlî me bî. Em gelek spas dikin. Mala te ava. Gotinek te dawiyê hebe em bistînin. Ez ji sipasiya hewe dikim û ez cadî min got ev ciwanên me hêl pê kultura xwe li pê dayikên xwe ji mesela tedî li gund û zemana mayî ez cadî sipasiya hewe dikim û hîn xêr hatî û serçava hatî û Gelek sağ bî. Mala te ava. Belê, gelek spas. Bernameya Azên Zêrîn vê hefteyê jî qediye, hefteyek di çar demê li ser ekranê we bin, bimînin xweşiyê de.